نشانی رادیو دنیا کردن اقدام باشی بدنجان ویروس ایده استفاده بدنجان فاصله Beşa Kurdiya Radyoya Revanê li sala 1955 de li serdema Yekîtiya Sovyetê de li paytexta Ermenistanê li Erîvanê dest bi weşana xwe ya fermî kir. Siyaseta Dewleta Sovyetê li pişt vê projeyê hebû, lê ketkarên rastî ronaqbîrên Kurd pêşengeh bûn. Bavê herî mezinê vê radyoyê rojnamevan û nivîskarê navdar Casîmê Celîl bû. Malbata Celîlan bi taybetî keça wî Cemîla Celîl jiyana xwe da vê radyoyê. Gava em behsa radyoya Revanê dikin, divê em navê malbata Celîlan bi tîpên zêrîn binivîsînin. Bavê radyoyê Casîmê Celîl gund bi gund digeriya, bi destê dengbêjan digirt û danî stûdyoyê. Eman eman de bibê eman çiyayê me bilindin. Wî Cemîla Celîl jî müzîkjenekî mezin bû. Li beramberî wan dengbêjan rû dinişt û her nalîn û her kilamên Kurdî dikirin nota. Casîmê Celîl rih da vê radyoyê. Cemîla Celîl jî felsefe û zanista muzîkê da vî rihê. Ked û dildariya wan mîrasê Kurdan rizgar kir. Piştî wan rewşenbîrên mîna Xelîlê Çaçan û Ordîxanê Celîl bûn rêveber û berpirsên vî karê pîroz. Li hundirê Sovyetê radyo dibin sansûr û kontrola dewletê de bû. Xwestek ew bû ku pergala sosyalîzmê bihata pezinandin. Lê zextên herî mezin ji derve dihat. Sînorên Tirkiyê, Îran û Iraqê ji vî dengî dilerîzîn. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê guhdarîkirina radyoya Revanê sûcekî mezinê siyasî bû. Kurdan ji bo ku dengê Revanê bibihîzin, pencereyên xwe digirtin, radyo dixistin bin betaniyan û bi dizekî, bi tirs û xef guhdariya stranan dikirin. Heke fêm biba cezayên giran û girtîgeh li benda wan bû. Lê dîsa jî tuzax nikarbû pêşiya wî dengî bigire. Radyoya Revanê bu hafızaya dîrokiya gelê Kurd. Çanda dengbêjiyê ya ku bi sed salan di navbera gundan de dima, birêya kaset û bandên radyoyê hat qeydkirin û ji windabûnê hat rizgarkirin. Vê radyoyê Kurdên parçekirî di warê hestan de bir kire yek. Kurdekî li Amedê, yekî li Mehabedê û yekî li Silêmanê di heman saetê de guhdariya heman strana dikirin. Her wiha weşana bi zaraweyê kurmancî, alîkariya standardkirin û zindîhiştina zimanê Kurdî dikir. Gelek stêrkên hunera Kurdî di vê radyoyê de dengê xwe gihandin ciyanê. Yek ji wan Qarapetê Xeco bû. Ew Ermeniyekî ku xwediyê dilê Kurdî bû, bi kilamên xwe bû şahên dengbêjan. Sûska Simov dengê xwe di vê radyoyê de bilind kir, sînorên civakî şikand. Mîrê Bilûrê Egîdê Cimû bi amûrê xwe can dida her kilamê. û hunermendên mîna Şêroyê Biro, Reşîdê Bawso, Zadîna Şakîr, Mecidê Farîs û bi sedan dengbêjên nû bûn stûnên vê radyoyê. Sala 1901 de gava Yekîtiya Sovyetê hilweşiya, piştkiriya aboriya radyoyê jî qût bû. Ji ber krîza aborî û şerê li herêmê, radyoyê hêza xwe ya berê winda kir. Li mîrasê ku li pey xwe heşt, îro jî zindî ye. Radyoya Revanê ne tenê radyoyek bû. Ew dibistan, arşîv û rûmeta milletê Kurd bû. Wekî ku tê gotin, radyoya Revanê odeya yekbûyîna li ser asîmanê Kurdistanê bû. نگم در نشانی رادیو دنیا